اندامê desteya serokatiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Enekesê û berpirsê rêveber ya Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Pedekesê Mihemed İsmaîl ragihand ku Enekesê çi atmosfîrek baş ji bo danûstandinên bi peyedêre li cem peyedê nabîne. Derbarê civîna emîndariya giştiya Encûmenê, Mihemed İsmaîl endamê desteya serokatiya ji bo malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got, di civîna emîndariya giştiya Enekesê de rewşa siyasî û nûtirîn guhertinên deverê hate behezkirin û emîndariyê Nerîna Enekesê derbarê rewşa siyasî ya niha û hevdîtinên şandên Enekesê bi dewletên cîhanî re û civîna bi Serok Barzanî re û helwesta Serok Barzanî û xemxariya wî ji bo rewşa Kurdê Sûriyê bi gereng nerxand. û tekezî li ser berdewamiya têkiliyan û hevdîtinên Enekesê bi aliyên peywendîdar bi rewşa Sûriyê re kir. Derbarê destpêşxeriyên ku li Rojavayê Kurdistanê di dema Bûrî de hatibûn ragihandin û yekrêziya navmala Kurdî de İsmaîl da zanîn, hêjî atmosfîreke guncaw ji bo danûstandinên bi peyedê re nehatiye dîtin û vegera ofîsên Enekesê û partiyên wê û azadkirina girtiyên siyasî û qepatkirina van dosyeyan wê bardoxeke baş ji bo nîzîkbûnê di nava me de peyda bike. Lêbelê dive vê carê aliyeke navdewletîdar mîna gerentîdarekî navbera me de hebe. Mihemed İsmaîl endamê desteya serokatiya Enekesê derbarê ragihandina Enekesê de wiha got, emîndariyê tekezî li ser pêşxistina ragihandina encûmenê kir û her wiha bi giştî rewşa ofîsên Enekesê û karûbarê wê jî hate behezkirin.